Ez Xelîl Ebû Mihemed Layik Giro ji min dibêjin. Navê bavê Mihemed e muleqeb Giro. Ez li Qamişlo dayik bûme, mentiqa Qedûrbek. Hostê Marûf nas kirim, Xelîl Ebû Mihemed Layik Giro me ez. Zarotiya xwe emrê min 5 sal bû ez daketim îş şixulê xwe li cê mehelê Kilaşa cêrbê Kilaş Dêrî. Yekê meha yekê di hefteyê niha de ez wir belişîm şixul yanî zarotiya xwe de 5 salî bûm. Min zarotiya xwe dûr de qedan heta roja îro yekê meha yekê di hefteyê niha de wir şixulîm û heta roja îro ez cem melimê xwe şixulîm. Melimê min dêrî bûn ca mêra rehma Xwedê li wa bê. Ev cem wan min dest pê kir şixul. Ez elîmê ji destê wan ev şixul girt. Piştre mehel firotin rabû min ji wa kirî. Û îro ez xwediyê dikanê min tê naskirin Xelîl Ebû Mihemed xwediyê mehelê Kilaşê Dêrî ya. Çi ji te bêjim yanî me zarotiya xwe hemid wir dikan wê dikanê de hûn dakir. Yanî bûm bavê zarokan layê min ser min dikevê me zarotiya xwe di wir de hûn dakiriye. Û ez ji xelkê Qedûr Beg em ji Qamişlo marûf im. Qedûr Beg marûf e yanî dinyayê hemî de Qedûr Beg marûf e. Xwendin min kir sefê yekê heya sefê şeşa. Ez giha mê heftam dev jê qeriya. Dilê min bi ser şixul vebû yanî bi ser karê min de bû. Eşqa eşqa şixul min xistibû di vî karê xwe de. Yanî ji medreseyê serefî me çûm dikanê dewamê min sibeha baya. Ji medreseyê zê bihata ma dikanê, ji dikanê bihata ma medreseyê. Yanî min heyata xwe hemî di vî karî de winda kir. Vî şixulê hat elhemdulillah û ez ne poşman im. Di şixulê xwe de û ez gelkî miftixrim bi şixulê xwe û bi emelê xwe karê xwe elhemdulillah. Xwendinê de ez baş bûm ne ew ê tibê ji ewaila û kêmî wesat bûm ez. Yanî dilê min fikrê min hemî li ser şixul de bûye min. Fikra min hemî ser şixul bû. Mesela ji ewaila bûm na ji xwendin û ji dikan ji dikanê ji xwendinê bû. Yanî min zarotiya xwe de wek ey zarok kîja zarok ba şixul şer'ê de bilîstana ji xwe re nav hevala de ev cemê tune bû min heyata xwe hemî di kar de winda kir. Yanî jêr bê wek min li bê min werşê li ferşê dibêjin ereb. Ême ji kar ji mal ji mal ji kar. Ew li bû heyata me ev bû. Heya roja îro jî elhemdulillah em vî karî de serbilindin elhemdulillah. Heyata min î şer'a tune bû. Li tara tune bû heyata min. Kêm kêm cara yanî li hera ez mam. Wekî din hemî li dikanî. În yanî etla ma etla tune bû. Etla me kengî ba? Rojê eydê baya. Munasebak hebaya ew etla me hebû. Wekî din etla tune bû. Ji vistanê, biharê, havînê tune bû. Yanî min zarotiya xwe di gelek te'b dîtiye. Gelek te'ba te'b min dîtiye. Wek ey zarok meselen dilê xwe çavê xwe li dinyayê vekê Ge bi zarokan bilîzê, bi futbolê bilîzê, bisikilêta bilîzê ev cem min tune bû. Heyata min heme di mehel de bû. Di kar de bû, di îş de bû. A zarotiya min nayê bîra min wek ey zarok, ey tfal min dîtiba da ketiba me tarê ji xwe re bilîsta ma ya, bi geriyaba ma, bi hevalê xwe wana re tune bû. Ewlo yanî karê me heme di mehel de bû. Zarotiya me heme di mehel de. Sebebê wê min çavê xwe dinyayê vekir emrê min 5 salî bûm. Ez ser sê qîza re bûm. Bavê min û ca min te nas kir digot ca min digot bi bera herî îşkî bera mişakila çênekê zaroka min pevçinê mişakila nekê. Rabû ez birim bavê min ez birim ba rehmetiyê Mutî û Ezzam. Ev her du melimên birê hevdû bûn. Her wê kar dikirin bi hevdû re. Xwedê ez birim li wê dekê ez mam eyn yekê meha yekê di heftê û niha de ez birim li wê dekê roja sebtê bûya lehdê bû Xwedê min şaş nekê jî bi debit nema tê bîra min ez birim ji wî çaxê di heta roja îro ez mam di wir de. Yani va ez giya min te nas kir emrê min Meweldê 73 me ez. Ez giham vî emrî de, di wê dikanê de dima me, di wî mehelî dima me, di wî karî dima me û ew mekîne ne yanî ew edda min e tenaskirin ne xeyrê tiştek. Tiştek jê nehatiye guhertin. Yanî me zarotiya xwe heme qedan bi. Dilkî xwe yanî reş û dilşikestî yanî wek ne ey zarok çavê xwe veke dinyayê bi hevadar bilîzê, bi zarokar bilîzê, zarotiya xwe min da bike bînin bîra xwe tune. Ana hevalê min ji bavê min mestir in. Hevalê min ji bavê min mestir in. Min zarotiya xwe bi mezinê ji xwe mestir qedandiye. Yanî hevalê min ji min bi emrê bavê min de bûn. Yanî ew got bêje ez ji emrê xwe mestir im. Çima sebeba wê çi bû? Sebeba wê ino hevalê min zaro tune bûn. Min emrê xwe çûka dom da kir. Ha ev zarotiya min ev tê bîra min. Zarotî nayê bîra min illet kar de û ji ê ji min mestir û ez miftixir im gelkî vî tiştî serê min bilind e. Ino min dersek dît ji dinyayê. Bi hin kar bimeş giriyê te bînî ne kenê te bînî û elhamdulillah ez îro layê sûkê me. Nayê hesêb min zarotiya xwe qedan li tarekê, li gundekî, na bexça, li ser biskilêta vir de tune bû, karê me li dikanê bû. Cewê qedûrbek îctîmaî berê yanî exlebê bi kurda dihat hesêbkirin, naskirin. Mihelmî hebûn, kurd hebûn, exlebê wan kurd bûn, mihelmî bûn. Û taban tê naskirin hemû xal û xwar zêne, kesê xerîb nav me diharet qedûrbek tune bûn. Yanî musîbetek bata serekî heme bi hev re dibûn, ezak çêbe heme bi hev re bûn, dawetek hebe heme bi hev re bûn, yanî yek mal bûn. Yek ji miharekê cîranê me bimraye dûr be ji van dera meselen. Ew çi rojî ma ew har heme hezîm û bi hev re bû. Hizm hev dikişandin. Kêf baya bi çi rojî alîkariya xwe û kêfê dikirin ji vî xortî re ji vê keçikê re wilo bû. Mi xwedî qet dûrbek de wek ey însanekî serbilind im qet dûrbeka xwe ez. Bi cîranê xwe ve, bi nasê xwe ve, bi dostê xwe ve, bi ehlê xwe ve, bi mirovê xwe ve. Yek rih bûn, yek can bûn ehlê Qedûrbek hemî bi hev re. Yanî Qedûrbek heta roja îro jî nasê me kevin, tên naskirin, mala mala filan kes dibê mala filan kes marûf in. Bi Qedûrbek yanî û ez miftixir im bi ez layê Qedûrbek im. Bi nasê xwe ve, bi muhibbînê xwe ve, bi dostê xwe ve. Wa got bêjê rihê min e Qedûrbek. Bêhna min e, nefesa min e. Hewlo. A te bêje Parîs ez ê bê Qedûrbek. Te bê Ewropa ez ê bê Qedûrbek. Qedûrbek rihê min e, dilê min e. Çilo bav û law û dê û law Qedûrbek jî wilo ji mirê. Ez layê Qedûrbek im. Tu masîkî ji nava vê derxê dimirê û ez jî ji Qedûrbek ez dimirim. Ez derkevim jî ez dimirim. Yanî yek mal in, yek atîfetê. Hîn yanî ew mehebeta zemanê berê hîn di Qedûrbek de heye. Erê dinya xeyirtiye, gelek pêşketin ketiye, bes qedûrbek hîn ew qedûrbega berê ye. Ezak çêbibe, nexweşîk çêbibe, te dî te birra a xwînê çêbû, bi hev derdikevin ehlê qedûrbek. Qedûrbek hîn ew end qedûrbega berê ye û heyat heyata berê ye. Însan dixeyirê, nifûs dixeyirin, bes ê henin Tirbayeta Qedûrbek winda nabin. Hevaltiya min medreseyê de bû. Hevaltiya min medreseyê de ê Qedûrbek bûn. Gelek dostê min hebûn. Derketin ji derve û gelek hen li vê dekê ji wan nas dikim ez. Bes ema hevaltiya min dikanê de bû kirim. Ana herê kî bipirsê, kî ji min sual bikê. We got bêjê elemekim ez di Qamişlo de giş min nas dikin. Ji Dêrkê, ji Mebedê, ji Rimêlan, ku de bixwazê ez marûf im. Tu berên bide ku kî min bîne ez erim ku deke ev dinya heme min nas dike bi sebeba vî karê min û di vê dikanê de ev dikan kevn e. Yanî dikana ewil tê hesêb di Qamişlo de a pêlava çêdike û ez wir di ez sane bûm ecîr bûm wê dekê de û ev dinya heme min nas dike ez wir de me ez. Xwedê ji tê bala min de ew yanî heta ez bimirim ji kefenê sirên bê girêdan ew girêka sirên bê girêdan kefen ew ji bîra min nare yanî min zarotî rojkê min xweş nedît. Wek ey zarok Ey tifal bilîzê yanî ev mabû hesret dilê min de gez ber xwe bibînim ev bûye kelemeke dilê min de yanî min zarotî nedîtiye. Nîzama me eskerî bû. Ala tûl eskerî ye kar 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 kar. Tu rojkê xweş min nedît ji heyatê ji xeynî min çavê xwe vekiriye. Wek ku dibêje şerekî de ye navbeyna heyatê û meîşetê de. Wilo min ev zarotiyê û xortaniya min ev dît. Ki min vegerîn zarotiya verê ez ê bi şev û ro axê bilîzim. Ez ê futbolê bilîzim. Ez ê biskilêta bilîzim. Yanî ser çema û berê. Ez ê vegerînim rihê xwe. Keno ez neh dinyar çêm ez venager yanî ji tê çû ne bes bi dû nema vedigerê. Zarotî gelkî xweş e. Ehel mere alîkar bin zarotî gelkî xweş e. Min tiştek ji wê zarotiyê nedît. Tiştek min ji wê zarotiyê nedît. Heyata xwe min vekiriye wek ku biraya ereb bêjin şeqa û teab. Yanî heta dimnê eskeriyê de ez hatim îcazê ez derketim kar. Ti rojkê rehetiyê min nedîtiye. Zarotiya xwe ez tînim bîra xwe ez naxwazim zarokê min têkeve vî tiştî de. Ez dibêjim bera ji min çêtir bin zarokê min. Ez hiriyeta we didim wan. Ez dê bera yanî bilîzin ez tên dikanê nayê mehel ya carna jê nayê mehel ez bêxem nakê. Tiştê min xwariye bera ew nexwin. Tiştêk ez jê mehrûm bûm. Bana zanim jê mehrûm nebin. Ne enno meselen yanî libsin, xwarineke, tişteke na. Yanî ez naxwazim tiştêk zarotiya xwe ez mehrûm bûm jê lîstik ma lîstik gerek bê ez naxwazim jê mehrûm bibin. Ez destê wan didim wan, destê wan ji war e. We dixwazim zarokê min di jiyaneke ji min ay min çêtir bin inşallah. Û heyata wan ji a min xweştir be inşallah. Ez vê yekê ji Xwedê dixwazim. Çi zarokê hebe ê dinyayê, Xwedê Teala we mehrûm neke ji kêfa dinyayê û ji xweşiya dinyayê inşallah. Û ê taw zarokê min jî tebayî wan. Ez min niyeta min dinyayê ev e. Zarokê min û ji xeyrî min re. Not û hefta de ez çûm eskeriyê. Teban ez miecel bûm, mewalîdê me ne li gorî hewiyê ne. Di hewiyê de mewalîdê min piçûk in. Ez ne şecênan de bûm deftera ailê de. Mixelef hiştim yanî mutexelef bûm. Ez zêdî emrê xwe ez çûm eskeriyê. Roja ez çûm dilê min bi ser malê vebû jî. Bavê min kar nedikir ez muînê malê ez bûm. Yanî ez çûm mecbûr pêşiya min xesbin enê xwe ez ê bi ne bi kêfa xwe ez ê eskerî bikim weke însan herî eskeriyê. Ez çûm ez dewra gam çûne em çûne henano ji wê dekê dilê me bi ser bavê me vebû yanî eglebê wan bi dilê me ser bavê me vebû. Heqîqeten ser bavê me bû. Me dewra xwe kir çûm fericên hecana derketin Tilkele ji Himus Darê Kebîra ji wê dekê bi Tilkele ji wê dekê matim Reqayê ji Reqa çûm Seddilbeas Seddilbeas Sed Firat Sed Tişrîn Ekêrşê gelkî geriya min heyata eskeriya xwe de jî min zilm û zorî dît. Heyata eskeriya xwe de jî min zilm û zorî dîtiye. Teab min dît, gelek min teab dît. Wek ey esker yanî eskerî mabûd yanî emrekî mabûd e te nas kiriye. Tê heyatekê bibînî ne bi kêfa tê. Heyatek tê bimeşê xeyrî nizama malê. Û dîsa elhemdulillah derbas bû û em hatin. Elhemdulillah. Dem hey hatiye guhertin yanî çi kesê însan bê ha ji welatê xwe bê. Welatê xelkê nabe welatê me re. Ne enno meselen resmiyata ez bidim willa atifiye meselen ez bidim. Welatê xelkê nabê welatê me re. Çi qema bê dibê Şam şekir e welat jê şêrîntir e. Welatê me re ye, jiyana me re ye û heyata me re ye. Yani çiqas herim Ewropa dest min bikeve ez herim bi Xwedê yani dilê me bi ser vir bê ji ey dewlet bêtir. Heyata vê de kêz dosta, muhibbîna, hevala, biraya dibînim gelekî ehlê me re kes vir neman. Kes vir neman. Du xweyê min manin te nas kir. Yani wekî din hemî derve ne. Yani welatê me re bav û birê me re ye. Îro cîranê min birê min e. Muhibbînê min hevalê min e taca serê min e. Kewn û cîranê sûkê bin, cîranê malê bin. Yanî ez vê heyatê nadim bi dinyayê hemî. Welatê min welatê min e. Çi Kurd be, çi Ereb be, îro wextê cîranê min ji min qenc be ez dixim çavê xwe de. Kewn û çi mukewinat bin. Çi mukewinat bin. Yanî heyatek dimeşin vê dekê. Li Wista bê, li Aşûriyê bê, li Erbawiyê bê, li Enteriyê bê, li Xerbiyê bê, li ku bê. Wextê însan qedrê min girt û min îhtîrama min cem xelkê hebê, awa cem hebê ev welatê min ev. Bav û birê min in ev însanan. Heyata min denîna min dû lê. Henek, kêf, hezn heme bî hev re ne. Sala min dest vî karî kir, ez wî çaxî ez zaro bûm, di 79 de bûm. Rehmetiyê bavê min yanî ez ser keçka re bûm. Ez wehîd bûm teqrîben tê bêjê. Me şetarê me şûmî dikir, me kuruhî dikir, rabû anî danî vê dekê. Ez li vir şixulandim. Yekê meha yekê de sala 1979 de. Zarotiya xwe Mihemed vir winda kir û min dest vî karê ha kir. Ewela bîdayeta wêna gelek zehmetî û destengî hebû, zilmî hebû. Yanî ez şexîl bûm, ez zaro bûm, tişkî fêm nakim. Heta zimanê erebî min nizanîbû biştexlim yanî. Yanî gelek destengî min dît, zehmetî min dît. Di vî karî de wî çaxî min bes min dikan rêj dikir, min çayê çê dikir, min qedehê çayê şiştin zarotiya xwe de. Pêre de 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 yanî min şixulê salek do sê şixulê sivik min ji destê wan digirt. Û piştre Xwedê Teala yanî yesira elhemdulillah teysîra Rebbil Alemîn. Me dest vî karî kir. Bûm yanî ez o gotibêjê ribik muellim. Û ji pişt re pêre pêre em bûn muellim. Emrê min pênc salî bûm. Ez bûm 11 salî min xwe berda şixul. Yanî min şixul yanî tê bêjê serê sedî 75 min fêm kir. Bes çilo bû di wî çaxî de. Zatenê muellim nedişt yanî em şixul bistînin destê xin destê xwe de. Xweşik neda destê me. Bi dizî ez şixulî min ber wîna derdiket min xwe davêt şixul. Yanî xwe got bêje bi qaçaxî muellimî. Nedişt ez muellimim yanî rastî bêjim. Piştre bû mija min şixul girt. Yanî emrê min bû 13 salî min şixul hemû girt ji xwe. Destpêkê de ez ecîr bûm pê de. Ez sani bûm yanî. Sani û piştre camê re we me mehel bifroşin. Pere ji wan lazim bû, kabê çil mesele bû, ne yanî ma tê bîran bi debit. Û em difroşin. Min got hûn difroşin ew lewî ji min re ye. Û Xwedê Xwedê Teala kir nesîb, elhemdulillah me kirî. Piştî me kirî di meşakilê Sûrî de, vê şoreşa Sûrî de ew jî hatin cem min, zarokî wî cem min kar kirin. Zarokê me'lmê min hatin cem min kar kirin. Ne yanî tu bêjî wilo bes wilo yanî çi alîkarî mir dikirin yanî wilo meselen. Min nerîna gilwaz nerî nerîna melmê min. Yani min şixul ji destê wa girt. Û yek xwe ser mamosteyê xwe xwe nebînê. Min nerîna gilwaz nerî melmê min. Dîsa min jêr got cî cihê te ye, ka dikan dikana te ye. Tiştek nebûye. Yani min hişt dîsa ew melmê min û a sanî wî. Yani gotinek ereba heye camêra divê ez û ezîze qewmên yûzezil. Yani dîsa min nehişt inne xwe bibînê no ew kê me ne ana wefat kir çû dinya heqem li ava tirin rehma Xwedê lê be. Min nerîna milêd nerî nerîna melmê min. Wesane el berdestî wî dîsa. Xwedê bi guhartina kar zehmet e. Yanî bê şixul ne şixulê mere bê mala mero xerab kir. Yanî ev zarotiya xwe min di vê dikanê de winda kir. Yekê meha yekê di heftê û niha di heta roja îro Ez çi karî bikim nema destê min derdikeve. Yanî karê min maye ev. Yanî ez karê xwe biguherim li vê dikanê, ez ê bikim çi? Simanê ez jê fêm nakim. Mobaylata jê fêm nakim. Xelas. Dibê kar mû karekî xere bi diyarek. Karê min maye ev kar. Û hêvî reca min ji Xwedê heye zarokê min jî vî karî bigirin ji destê xwe. Yanî ez min zarokiya xwe û zilmiya vê dikanê min dîtiye, min di vir de dîtiye. Bes teban ez naxwazim ez zalim bim, bibim hakimekî zordan ser serê zarokê xwe. Ez xwazim bielimîm vî karî û hêvî Xwedê. Yanî kar hîn bes ana çilo mesela ev derdikevin modela tên memel ma memela derdikevin, alim derdikevin, modela dadgerin. Laşê dêrî modela wê naxêrê. Modela kilaş dêrî naxêrê. Taban ana tînin şixulê Tirkî, şixulê Îranê, şixulê Helebê meamila deh roja dingê we namînê davêjin. Yê me li vê dekê em didin wan bi kefalet salekê em didin wan. Xera bibê vedigerê ji mer. Çima leno em destê xwe dişixulin. Karê dest e yanî. Û ev kara ye ev mehel yanî kevnarê kevnarê ye. Wek gotê bêjî ev bin encid. Yanî me sineet ji melimê xwe, melimê min ji bavê xwe girtibû. Yanî min ji melima ji melima zendiye. Yek dayekî û kar ez karê xwe elhamdulillah mirtahim. Rixma hereka hereke jî kêm e yanî rastî. Şixulê me di mehê havînê ne. Ji di mehê havînê pê de xelas dibe em rûdinin betal. Em betal dimînin hereket ne yanî şixulê me di mehê havînê ne. Bi Xwedê karê me spê bi girêdayî wek got dibê zarok şîrê ca xwe bi girêdayî bê. Çilo zaro hilfî ca xwe dê wextê şîr dixwe ez jî vî karî de ez wilo yanî eşqê vî karî me. Wek însanekî eşqê keçikekê bike rîha canê wê bête nas yanî ev jî ma karê me ev. Ev jî ma karê me yanî ez vê karê de yanî gelkî mirtahim elhamdulillah. Ey însan ihsasî wî çilo bê ihsas yanî dixwaze çiqas bişixulê şixulê xwe pêş xînê wek însanekî melikê zemanê xwe bê. Wek însanekî melikê zemanê xwe bê. Yanî îro ez diktor bim, tu diktor bi, ê diktor bi, ê diktor bê. Kes fêdê nake. Bes her yek yanî karê xwe muhendis e, diktor e, profesor e, xebîr e yanî karê xwe de. Ha ev mesele ye. Berê gelkî xweş bû. Hemû nas bûn, hemû dost bûn, hemû mervan bûn yanî. Kesê xerîb sûkê nemabû. Dîsa jî ana camê re ser serê me û ser çavê me û bavê me yanî cîranê me ne, rihê me ne, birê me ne. Bes ê berê gelek çûn yanî derketin ji derve welat û gelek hatine yanî yanî hemû kirêdar in teqrîben dibêje. Yanî ana nîvê sûkê kirêdar in, ne wekê berê ne. Berê xweştir bû, erê tîqenî tune bû, ev teknolojiya tune bû. Bes berê ji ana bi seteqî xweştir bû. Rehet nefs hebû. Reheta fikir hebû. Reheta nefsî hebû. Yanî ana tu çi qat xwe diherikîne, tu wilo dirê, tu bir dirê, tu nema pêk tînê emûrê xwe. Ev mesele. Berê xweştir bû berê. Heyatek besît bû berê. Gelkî xweş bû berê. Ev zaten bidayeta şixulê ev. Ev miqwas jê bêjin êşrak. Ev jî miqwasê deban. Ev jêr bê mudêr romanî. Ev jêr dê betan. Ev betana wiche ev. Ana merhela wicih. Ji deqakê heya sê deqa dimînî heta ziwa bê. Taban divê feragatê nemînî ev ji bo wek hewa tê çênebê ev bû cih. Ev tê diqandin ji bo bêgirtin hemû bi hev re. Ev zaten jê dibê şirak ana bû merhela qisê. Ev jêr bêdeban. Ev jêr bêdeban. Yani ana ne hem delişin vê nav çê dikin. Ev dikeve pêşî de ev. Ev nav tiliyê digirê û tê gir ser pişta nik disekinê ev. Ev jêr bêmûdê romanî. Ev cêrbên heşo ye. Li vir tê paqijkirin ji bo li zaqa wê xwe bigire. Toz ma toz tê hevê. Ev şixulê han ji bera berê dûr tiştek lê zêde nebûye. Taban modela tenê derdixînin sûkê ew ne şixulê me'melan heq in ma heq in nabin wek şixulê me. Ew me'mel şixulin ew. Ê me li vir dest in. Bi xwedê terîqen nû mek bes henin jêr bên prês hene bes ew kehrebe jêr divê kehrebe zaten tune ye yanî çiqa teknolojî heye bes kehrebe jêr divê kehrebe tune ye. Ev merhela dirûtinê ye. Ev kevê dirûtinê de ana ser dirûtinê ye. Ê bê dirûtin ji bo her du teref hevdu girêdayî bin, neyê vekirin. Çiqa mavê ji bo li zeqayê ve nebê, dirûtina wê, tekhîla wê. Teban vê de dirût ser ta jî dirûtina wê, ta jî dora xwe dilîzê. Tayê spî heye, tayê zer heye, tayê reş heye, yani tiştekî lonekî ino cemaliyê bikê de. Ana me ta guhert tayê spî me guhert me tayê di hebî lê xist ser reş. Ev merhela qelaştinê ye. Ji bo qişa têkevin hundir de bê veşartin nexuya bê. Ev ted'îs jê dibêjin. Ji bo hevdû berdin. Ana ev ê derbas bê navbêna vê û vê de. Ev jî zaten qiyasayê 41 bê ev. Ji bo bilindbûna nik. Evê zêde tê qusandin. Ev perçî min. Ev ji bo qişata û binî ardiyê hemû hevdû bigirê. Xwe bi hev re digirê. Gotina min talî hêvî reca min ji vê dinyayê heye zarê min jî bielmin vî karî ev karê min kiriye winda nere yanî hêvî reca min ji Xwedê heye ki ev karê min kiriye ev teba min ev cehda min kiriye boş nerê. Ez dixwazim zarokên min jî yek ji wan bielime vî karî bike. Ino tu rast e ku bêjin yanî bele şurê destaye bê mane. Karê destaye yanî ev karaya kes nake kêm mane yanî vî karî dikin. Kêm gelek mane yanî em yek di do mane vî welatî de vî bajarê Rojava de. Kes nemaye ji me ez do pê mane yanî ew yekê ha jî ez dixwazim zarokê min bielime vî karê hanê. Vî karî bike û spas ji we re û ji qenata we re û hatina we re û dîtina we re. Ya ehla û sehla.